Emrê min 5 sal bûn em hatine Kobanê. Bavê min muwezzif bû. Em hatine Kobanê ez xweş Helincê me, qîza Evdirxenî me, ez ji Helincê me, em hatine Kobanê. Cîranê me gê Êrmanî bûn. Emrê min 10 sal bûn diya min got kê ho bibê tevnan e. Min tevn çêdikirin, min xalî çêdikirin. Ez û xwişkeke min ji min çûktir bû. Me palas çêdikirin, hical, carci, me her tişt çêdikir ku berê eyb bû qîzikan va tişta çênekira ku tişt çênekira tim xwasiyê wan digot tu ne jinî û tu ne jinê malanî û tu ne jinî û tu ne jinî ku emrî min bû 10 sal min çêkir qîzkeke êrmanî hevala min bû ez hû dikirim me diçû rîs dianî dihat dişişt hirî. Me dişişt, dirist, dibire ba gopî boyaxçî, boyax dikir, dianî dihat, ba dida û me tevn çêdikir. Cihê zî qîzika me çêdikir. Her qîzkeke çar, pênc tiştê xwe hebûn, nemazlix hebûn, palasên palasê li hindir rêxistana dor têkulavan de hebûn. Ku tişt neba va qîzka re eyb bû. Heta bimira tim xwasê digot tu ne jinî û tu ne jinê malanî. Darim qel'ê rîs dînim û dadigirim û dikim û her sida ke nimê ez sêriya dikim. Wela tu zanî va wê rû ez çûm ji qel'ê kirî. Va jî ji mal bû. Va dargur e, va pozgur e, va gur e, va darpişt e, va yê han sêrek e, va jî masûr e. Va jî qoç e, nevî vî jî befş e. Her tişt min li cem xwe ixtiyar kir. Yanî kesî ji min re çênekir. Her tişt bes va qoça kurê tî min da min. Bes wekî dî min gî cem xwe. Hema va ji vir anî, va ji vir anî û çêkir û li cem xwe û çêkir û min pê tişt çêkir.